Emîndariya giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek belav kir û têde bersiva rakandinên nerewa yên sîvkatiyê bi pêşmergeyên roj dikin da. Di destpêka daxuyaniya xwe de Emîndariya giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê got ku gotina pêşmerge gotinek pîroz e li cem milletê Kurd ji ber ku pêşmerge canê xwe dike qurbanî xak û welatê xwe û pêşmergên roj bingehên kurdayetiyê û xebata buhan e û nirxekî pîrozin li cem milletê Kurd li Kurdistana Sûriyê û hemû xebatkarên wê û Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê wekû ku bi nerîneke bilind qurbanîdanên pêşmergeyên qehreman temaşe dike, di heman demê de qurbanîdanên hemû şervanên Kurd ji ciwanên me yên Kurd bi bilindî dinirxîne, bêyî ku temaşeyî nerînên wan yên siyasî bike. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di dirêjahiya daxuyaniya xwe de tekez kir ku pêşmergeyên roj yên ku bi awayekî herî baş hatine rahênan kirin û xwedan rûmeteke bilind û netewî ne û li ser rêbaza Barzaniyê nemirin di xebat û qurbanîdanê de û wefadariyê de û ji guman û sîvkatiyê û devdirêjiyan bilindtirin û cihê serbilindiyê ne ji her Kurdekî birûmet re û tenê dijminên Kurd û Kurdistanê ji wan ditirsin. Enekesê her wiha di dawiya daxuyaniya xwe de serbar kir ku jêderên êrîşkirinê li ser leşkerên roj her ewin yên êrîşî Encûmena Niştimaniya Kurdî û ofîsên wê dikin û nanê milletê kontrol dikin û bacan feriz dikin li ser Kurdên li Rojavayê Kurdistanê û ew yek belgeyeke li ser neserkeftina wan di hemû warên netewî û neştimanî û ejidatê wan yên dijayetiya birjewendiya gelê Kurd û tevgera azadîxwaziyê eşkere dike. Di belavkirina ji hevxistinê dirêzên millet û hêzên wî yên netewî de beramber her kesekî ku kar li ser yekîtiya rêza Kurdan û helwêsta wê dike û qurbaniya dide ji bo vê qonaxa giring ya dîroka milletê Kurd.